Di mijareke din de Şêx Murşid Meşûq El Xiznewî têkildarî geşedanên dawî yên li Sûriyê û yekrêziya partiyên siyasî yên Kurdî li Qamişlo semînerek da. El Xiznewî di semînerê de got, Pêwistî heye an jî pêwistî hest, hewldan û piştgiriya gelê me ji bo vê tîfaqa ku Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdê bi pêş xistiye be hebe. El Xiznewî destnîşan kir ku piştî heştê Kanûna 2024 an li Sûriyê guhertinên nû çêbûn. Lê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji zû ve rêveberî hatiye avakirin. El Xiznewî di berdewamiya axaftina xwe de diyar kir ku di rojên îro de dîroka sedsala nû tê nivîsandin û got, Di nexşeya sedsala nû de yan wê Kurd hebin yan jî wê nebin. Şêx Murşid Meşûq El Xiznewî di dawiya axaftinên xwe de diyar kir ku pêwist e hest, hewldan û piştgiriya gelê Kurd ji bo vê tîfaqa ku Mezlûm Ebdî bi pêş xistiye hebe. Îro dîrokek tê nivîsandin. التقينا بالعديد من الحركة السياسية. Me serdana gelek tevgerên siyasî di serî de aliyên ku nakokî di nava wan de hebûn kiriye. Hemû kesên ku em bi wan re civiyan, nêrîn û helwestên wan baş û erînî bûn. Ev yek jî cihê kêfxweşiyê ye. Hemû alî jî dixwazin û bi israr in ku gelê vî welatî biparêzin. Tişta xweş ku em bêhtir kêfxweş kirin ku di demeke nêz de dê hemû tevgerên siyasî li hev bicivin û bi taybet Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ENKSê ku wê di demeke pir nêz de bi Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî re bicivin û min ev mizgînî jî di semînera xwe de da ji ber ku gel jî ji vê rewşê bigazinin û yekrêziyê dixwazin. رضا من هذه الحالە التشرذميە. Partiyên Kurdî li Rojava werine gel hev û bi hevdû re xwedî yek helwest bin, ew jî weke qesede îdî bibin parevanê projeya wana ya nû ya ku dikaribin wê hinganê desthilatdariya Şamê re bi guftûgo bikin da mafê xwe misoger bikin îdî pêşeroja Kurdê Rojava. Heman wextî jî helwesta dido weke çarenûsa Sîstema Bakur Rojhilatê Sûrî wek Rêveberiya Xweser bi hemû pêkhatiyê Bakur Rojhilatê Sûrî Kurd û Ereb û Suryan. Evana xalekî diyê ê ku tê nîqaşkirin. Xalê destpêkê ji bo mesela Kurdî û pirsgirêkên Kurdî navxwe û heman xala duwa ji bo pirsgirêka Bakur Rojhilatê Sûrî Kurd û Ereb û Suryan evana bûn yanî. Teslîmî kê bikin? Ne em tenê ketine şoreşa.